Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêş berê we ne. Temaşevanên me vê carê ekîba Dorbîn em bûne mêvanên bajarê Tirbespiyê. Di nava bajarê Tirbespiyê de em ê rewşa xizmetguzarî ya bajêr bişopînin, xelk gazinan ji çi dikin, şaredarî kar û xebatekî çawa di nava bajêr de dike bi taybet bi hatina werzê zivistanê. Temaşevanên me wekî ekîba Dorbîn em ê xwe bera nava bajêr din û rewşa xizmetguzariyê bişopînin. Hêviya me be. Roj baş. Ala ser çava. Çawa yî baş î? Sax bê rehmet dê bavê te hûn bi xêr hatin. Gelek spas dikim. Dest pê kim te nas bikin. Navê min Ekrem Ebdilkerîm e ji bajarê Tirmespiyê. Ser çava. Em ekîba bernamecê Dorbîn in. Ji televîzyona Rojava îro mêvanê we ne li bajarê Tirbespiyê. Ser çava ehlen we sehlen gelekî bi xêr saeta we xweş. Gelek spas dikim. Mijara me ew e kar û xebatên şaredariyê di nava bajêr de. Bêhtirî xwe xelk gazina ji çi dikin di vî alî de? Xwedê li du minê îmkaniyata em teqsîrê nabînin. Teban teqsîr hebe jî îmkaniyat nînin. Du minê îmkaniyata teqsîrê nabînin. Mîsal ala zalik va pişta va amlê zibalê di malê va amlê belediyê di malê. Yanî du minê îmkaniyatê wa xedematê wa baş in mumtaz in yanî. Û rehmet dê bavê te. Gelek spas. Xelk bêtirî xwe niha gazinan ji meke binîfayat cihê meke binîfayat dikin. Û hûn tu çi wek welatî tu çawa dibîne ew der? Xwedê ez çawa dibînim elbat deynin elbê zibalê alem ji dêla bavê jî de tavê jê derve tişi dibê elbe kêm in dideynin jî piştî fetrekê bîkûr diçin. Tu hez kir çawa? Yanî herêkî ku dora xwe paqij neke, umalê belediyê bere bîsih umal bê ji heqî beled nayêne der. Hez kir gereke milet jî pê re alîkar bê yanî. Hez kir çawa? Na wextê ez divê dikana xwe paqij nekim piştî saetekê wê lewitê ê amil sibî tê mesela nîro nayê nikarê werê îmkaniyat nînin werê. Ev e îmkaniyatê wa baş in yanî ez baş dibînim. Cade Hîzamê, cade ji vir bi heta Qamişlo û heta bi Dêrikê mav ne xedemiye xistina dûbil ji dêla mesela carê riya Qamişlo neqeba vir û Qamişlo nîv saetê sêr bi saet tewlî dihat deh deqa ribek saet tu digê wê dirî. Te hez kir çawa? Du min ê îmkaniyata gelekî baş e. Kêmaniyê ku niha hene çi ne? Me piçekên behsa wan jî bikin. Meselen niha çi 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 pêdivî ji ji bo bajar lazim in ku şaredarî bike? Xwedê lazim e meselen şewarî fir'î jî zift bikin. Te hez kir? Lazim e paqijî hê bêhtir hebe. Lazim e nan meselen bi şiklekî baştir bê. Mutwefir e bes piçikî baştir bê yanî û rehmetê bavê te ez vê dibînim bes feqet la xêr. Baş e. Em werin alî jenetoran. Baş e. Xelkên bajarê Tirbespiyê bi taybet hemî kerban ser muwelîdatayê, jenetorayê. Ew çi xwediyê wan jenetoran hûn rewşa wan çawa dibînin? Kehrebê baş didin we li gorî kîfayeta we? Xwedê kehrebê heşt saeta dine me. Heşt saeta dine me û wekî dî jî bilmiyê em nabê bilmiyê miyê bilmiyê tisîn taqa danîna. Yanî heyat dimeşê baş e yanî dimeşê. Hez kir çawa kehreba bo kehrebê bidine me bîkûn av nîne îmkaniyat nînin şebeke çûyî ya zeîf a. Hez kir çawa niha ê me me sual kir ku kehrebe wan bidin divê em wê av qut bê. Vêce bîr qulban li ser kehrebê av muhimtir ji kehrebê ye. Te hez kir çawa û rehmet tê bavê te. Av şebeka avê çawa ye niha li cem we? Xwedê hara elê av 24 saeta heye. Qut nabê bi derb kêre qut nabê 24 saeta heye ava me mutewefir e ebeden. Ka av mutewefir e miyê bil miyê. Bes yanî te got kehreba û av canekê yek bê yekê dibe? Na me sual kir ku ku kehrebê dane bîra ji bo avê. Lîzalik fi'len av qut nabê. Niha hara elê av qut nabê ji bin nî jî. Bi 24 saeta heye av. Tu kengî herê henefiyê vekê av heye. Yanî hinek karin îstixnayê ji xezana jî bikin. Te hez kir çawa? Û wiha şevê dî bizzat Xezana me li halê xwe çibû bê dînemo. Halê xwe diltê banî jî. Û menafîê me bilind in jî, 3-4 mitra bilind in jî. Ew qêsa quweta avê heye? Qeweta avê heye li cem me. Li hara ezlê bi xwe heye. Hara ezlê heye. Îro îro xezana me ser ve çû bê dînimo. Baş e li harê din çawa ye? Xwedê li wê hara ezlê a me ji hal û pê de zanim av qut nabe. Bes wekî dî ez nizanim. Yanî heta bi sûkê ez zanim qut nabe. Dimnê sûkê de jî 24 saet heye. Bes harê dî bi Xwedê ez ne mutteleh im. Bes ekîd heye. Saeta te gelkî xweş be. Xweştir ser çava li sale gelkî bi xêr. Hûn bi xêr hatin ser çava. Merhaba ji te re. Ser çavê me salen. Çavê başî? We saxbê çawa ne baş inşallah. Gelek spas dikim. Dest pê kin te nas bikin? Brahîm. Ji bajarê Tirbespiyê. Baş e. Em îro mêvanê we ne. Gelek spas dikim. Wekî ekîba bernameyê Dorbîn em hatine rewşa bajar ji aliyê xizmet xizmetê de, di aliyê xizmeta şaredariyê de bişopînin. Hûn rewşa şaredariyê çawa dibînin? Xwedê em gelekî bi qenc bînin û camêra sata a xweş paqij kin. Sata a gelekî xweş. Baş e. Ti kêmaniyê dixênê di vê dêkê de? Meselen ti kêmanî hene ku şaredarî nake meselen? Walla na tiştek nîne na vî tiştî nîne. Bes em bêjin ê belediyê meselen ev çi gemarê alemî ta bêjin em bêjin bes vê gemarê paqij kin bes. Yanî xelk gemarê davêjin ya şaredarî tê lê kom dike? Ehlê ehlê sûkê hemûyî tavêjin cisir. Baş e şaredarî vî tiştî nizane. Şaredarî vî tiştî nizane. Na em em bêjine wana em bêjine camêra bes bes paqij kin paqijtibî gelekî xweş e. Yani paqijtî gelekî xweş e. Yani ha tiştekî ku tu hewşekî paqij kê gemar hebê na wê gemarê çiqas paqij kê xweştir e. Ha. Yanî gazinê we ji vê dike ne gerek şaredarî rê li ber vê bigire ku bes xelk gemarê xwe bavêjin vê. Ku gemarê navêjin gelekî paqij e. Hani herdê me zênî dagirtî gemar a. Mesela wê çi ê dikane mesela çi gemara xwe tavîjin dî ser. Yani hemû gemar tavîjin wî cî çê nabî. Çiqa paqij bê şav re ji qenca. Mesela ha de pêr agirek pê xistin dû alem fetisî. Baş e, ma hayê şaredarî ji ji tinê govî tiştî dikin. Xwedî wilo nizel. Şaredarî paqij nakin, hayê paqij nake. Belê paqij kin. Paqij kin camêra bes bela muaxezê şe'bê me wilo tavêjê cisir. Wextê beledî be ji wan çîk bikin naavêjin. Gerek şaredarî wekî çawa wekî uqubat ser wan bike heta ku bes bavêjin. Wextê uqubat ser wan bikin nema avêjin. Erê wala. Şer'ê we çawa ne rewşa kolanên we şer'ê we nî fer'î ê sereke ê reîsî? Tamam. Tamam. Tu tu dixwazî tiştekî bêjî ku em bigihînin şaredariyê gazinê we hebin tiştek? Na, saxiya te û saeta we xweş û bijî ji qenata we re û Ehmedê bavê we û Xwedê ji we razî bê. Saeta te xweş be. Ser serê min Ehmedê bavê te. Merhaba ji te re. Ehla û sehla ser çavan. Çawa başî? Wî tu sax bî rehmetî bavê te. Dest pê kin te nas bikin. Navê min Behzat e, ji bajarê Tirbespiyê me û yê Tirbespiyê yê kevn im. Ser çava. Ser çava. Mala Haco? Ha. Ser çava. Mala Haco bes ez Tirbespiya hêya ji ê wa me. Ha. Ser çava. Em ekîba Dorbîn îro mêvanê wan li bajarê Tirbespiyê. Ehla û sehla gelkî bi xêr ser çava hatin. Em hatin rewşa we ya bajêr di aliyê xedemê de bişopînin. Rewşa we ya bajêr çawa ye di aliyê xedematan de? Di aliyê bajêr ji aliyê xedematan ve baş e. Baş e baş e û hêzeke yanî di vî bajarê de ew yê şixîl ew e. Ew şixulê xwe şik. Ew baş e û karê xwe dirabin. Carna jê kêmayînî wan dikê nekê kêmayî çê bin. Bes elmuhim ya muhim ew baş in. Ha yewmîyen va şara paqij dikin. Trombêla zibalê tê dirajê zibala ya ma di rojê du cara tê. Û amil heye va şara yeko yeko paqij dikin. Baş e, em werin behsa piçekî wan kêmaniya bikin. Ew kêmaniyê ku te behsê kirin. Ji bo ku rewş hîn baştir bibe. Ew kêmanî çi ne? Bi Xwedê kêmayî em dixwazin ku hê bêhtir bişixulin û şixulkî ji dil bikin, ji dilê safî bikin. Yanî ti kêmayî way wilo yanî nîn baş e qenc e yanî umûrê we ma baş jî ne teqrîben. A. Gelek xelkên Tirbespiyê gazin ji meke binî feyat dikin cihê ku gemarê davêjênê. Û ev tişt rast e an na? Belê wella tavêjin. Xwedê ha niha go hawiya zibalê li derekê bê tu yew ji malê rê kirin zibalê da ku bikine hawiyê de tavêjine tihîla wê. Gelek ji va dikanê me yê sûkê jî zibala xwe tavêjine çem. Ha yanî kirtona zibalê bê yanî di deyne devê dikana xwe beledî wê ê rajî de ê nayê beledî carekê me yê pêr çêdibê ê bes yaxê hey jî bi deyne devê dikana xwe wê ê rajî de yanî xelat ku tavêjine çem. Em naxwazin ku çemê me dixwazin ku paqij bê. Beledî wê rojê hat paqij kir, embal anîn paqij kirin car ke dî tiştî zibalê kirin. Baş e. Şaredarî pê nizane bê bê xelk gemara xwe davêjin çem. Meselen tu tiştekî ji gel re nabêjî meselen tu temî ma dernaxînî di vî alî de. Xwedê ji wa re dibêjin û ilmê wa tê de heye û ez xwe çend cara ez dibêjim wan nake dibê yaxê ev Dikanê me mal in carna tên ji malê zibala xwe ji mal tên tevjine çem. Em dibêjin hej wiha bin yaxî de kî muxalefekê duwa li yekî duwa bidin wê ku alem hesabê xwe bike hew bavêjê çem. Em naxwazin çem yanî ne hedaratan çem me jî hemik behdiliya. Hemik kîsik in, dembol in, tu bê çi tê de heye. Dikan gelek jê ye me hene ey qesabe xaseten. Evê qesabê me ava wa û xwîna wa û gemara xwe dibe karêz vekirine ser çem tê çem. Erê. Baş e. Li aliyekî din de behsa wan şar'ê we bikin, kolanên we ê fir'î, ê reîsî wan ew çawa ne? Xidmetêk baş heye? Xwedê îsal gelek jê beledî şixulî gelek jê zift kirin bes li bin mane hê. Hinek hê mana yanî qonçarin hê derna hene çê nekirin bi şekil am. Der şara jê kamil çê kirin baş bû. Yanî îro îsal xidmeta we baş bû. Yanî bajarê Tirbespiyê bajarekî biçûk e ew qeys Ne mezin e jî me re bêje wele kêmaniyê tê dibikin. Yanî bajarekî biçûçik e di nava mîzaniya salekê de mirov nikare xilas bike di van. Ekîd e. Erê mîzaniya salekê xilas nabe. Bes baş bû îsal gelkî baş bû. Çêtir ji par û pêrartir enû îsal baş bû. Şarek gelek jê çêkirin. Baş e. Rewşa Molda çawa ye? Xelk gazinê ji Molda jî dikin. Xwedê rewşa Molda camêrek ve anhaya min li ba ye saet nê sibê çixulê heta dozdehî şevê. Qut nabê, motorek wê ihtiyat li ba wî heye. Got tefê ji mubaşir qulbên de êdî. Ew însankî Siryanî ye. Bes moldê me hara. Got tefê got dîne molêxê du saet in lê pê deh roja heta got çêdikî. Şaredarî heye wê ji vê heye? Ê bi Xwedê kêmayê wa hene lo. Daxwaza te tu dixwazin niha bêje ku em bigihînin şaredariyê? Ez saxiya we dixwazim û saxiya te vî miletî û înşallah berê me li xêrê ye û em xêrê dixwazin û em miletê Kurd tev dem xêrê ji we re dixwazin. Gelek spas dikim. Merhaba ji te re. Çavê Çawê başî? Sax bê spas. Dest bikin te nas bikin? Navê min Abdulganî Temê ji bajarê Tirbespiyê me. Ser çava. Em ekîba bernamecê Dorbîn ji qenata Rojava em îro mêvanê we ne li bajarê Tirbespiyê. Ser çavê min. Gelek spas dikim. Sax bê spas dikim. Em balê dikişînin li ser rewşa xizmetê li bajêr. Wek welatî hûn rewşa xizmetê çawa dibînin? Baş e, ti kêmanî hene an na? Xwedê rastî li destpêkê ji berê gelekî xweştir e. Ji milê nan de, di milê avê de, di milê xidmeta paqijkirina şer'a de, rixê milê. Heta di rixê milê trafîkê de gelekî xidmet xidmet ji berê gelekî baştir e. Yanî rewş rewş xweştir bûye ji berê. Berê tengasî hebû ji rixê milê nan de jikê û di milê avê de jikê û di rixê belediyê bi xwe de jikê tengasî hebû bes rewş ne xweş bûna bes xew xweş bûye baş bûye yanî teqsîr nakin rixê milet rixê xidmetê be. Yanî derî yanî derî hay hay ku pêşketin tê de hebê derî feraha yanî derî pêşketin heye. Baş. Herî zêde milet gaznê ji çi dikin anekê? Gaznê ji çi xedemata dikin? Xwedê tu bêjî tu bêjî heka ku milet hingî hingî tengazî dîtiye yanî çi çi bê jê re wê wê gazina kê. Her wê her wê gazina kê milet. Yanî tu ji milet xilas nabê gazina kê. Baş e. Çemek li vê derê heye. Niha jî em çûn bi xwe çûn wê derê. Xelk hemî gazina ji wir dikin. Dibêjin gemara xwe davêjin wê derê xelk. Ew çemaya mesela wî çi ye? Çîroka wî çi ye? Îhtîmam pê nîne. Îhtîmam pê nîne û ya jî jî ku ku belediye ser ser alimê de çi alim alim gazinê xwe ji belediye dike. Yanî nabêje wela em niha ez şekî ji te bêjim milet milet welata xweş dikin. Ne dewlet welata xwe ne hikûmet welata xweş dikin milet welata xweş dike. Ê bêje hê miletê me negihaye wê astê ku ku welatê xwe xweş ke. Miletê me ji vê dê çi Ewropa qanûnê Ewropî ser xwe ditebiqênê. Bes di welatê xwe de qanûna ser xwe natebiqênê. Rast a. Rast ew jî rast e. Yanî gerek bi xwe milet bi xwe alîkar be bi şaredariyê re heta ku welatê xwe bajarê xwe xweş bike. Rast e. Milet milet ne pê re ne alîkarî ya. Yanî ti kesekî kesek heye zibalî heye. Direktora zibalî heye. Rastî amilê me yê tendîfa de ji kê alî me yê şarederî texsîr nake va de baqiş dike. Bes kesek jê heye nika negehe wê astê ku û gemara xwe bavêje dereka bixe kîştikekî de lêviya direktora şaredariyê bimênê ku berdiyê de. Ku çê di berdê çem wo rengê çem dît. Rengê çem gelekî lewitiye. Henî heta Em ber wî çemî re 40 bajarekî weke Terwesfiyê bihên bihên wextê em digihine wî çemî bihên ji wî çemî tê. Em ne yanî ew ne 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 rengê ne rengê bajar e. Ha. Em ne em em di qurnê bîstê de ne gereka em çûbane ku dê bihên bihêneke xweş hatibane. Ê ew hê em negihane wê asta ku em welatê xwe xweş kin. Xelk gazna ji jenetora jî dikin ji molîdata. Gelo ev çi rast e? Kehreba molîdata dike we an na? Xwedê molîdat ew nake a. Ked komîna me de molidê me gelekî bi karê xwe dirabin. Ha molide bi karê xwe dirabin jî û mazot jî mitewafir a. Ne û mazota ku ne ne û çika ku rengê ku hinek milet behs dikin dibe hinek hene miletin hene reş jî dike. û miletin hene xwe jî dike. Yanî ne her kes ne her tişt em em di zirûfna de derbas bûn em zirûfna derbas bûn ew zirûf yanî gelekî ev 14 salê me em di zirûfa derbas dibin yanî em mecalê bijkî bijkî bidine îdarê jikê belkî îdarê jikê ser piyê xwe werî. Ha. Saeta te gelekî xweş be. Spas. Em dê bavê we kêf xweş be. Saet xweş. Merhaba ji te re. Ser çavê mala bi selama. Çawayî başî? Saxbê rehmetê û bavê te sax. Dest pê kem te nas bikin. Navê min Faris Muhammed Ata me ji bajarê Tirbespiyê me. Ser çava. Em ekîba Dorbîn in ji televîzyona Rojava îro me berê xwe dayî bajarê we. Mêvanê we ne. Ser çavê mala bi selama hatê. Em dixwazin rewşa bajêr bişopînin ji aliyê xedemî ve, ji aliyê xizmetguzarî ve. Hûn rewşa bajar çawa dibînin? Xwedê rewşa bajar gelkî xweş elhemdullah. Ji aliyê belediya ma di belediya te wa de paqijkirin heye, siyarê wa çin û tên, îhtîmam heye sûkê de. Şeva qadir dikevin ji ewela belêd heta taliya belêd paqij dikin, bajar paqij dikin yanî wekî dî tu pirsgirêk nîn yanî. Baş e. Niha em digeriyan di nava bajêr de. Xelk gazinan ji vî çemê hanê dikin, ev çemê ku nav sûkê de ye. Dibêje xelk gemarê xwe davêjin wê derê. Xelk gelek xelk gemarê xwe davêje rast e xebera te ye. Çemekî wilo avayê berê diherikî niha av sekiniya av sekiniya niha av sekiniya bes alem gemarê me gemarê davêjinê de bi rastî jî. Şer. Girtibû jî şebeke kiribû ji bo kes neavêjê de û kes nekeviyê de jî xwedê dîsa gemarê davêjinê de û her yanî her mentiqekê hawîk lê heye karin bavêjine hawiya yanî. Carê wilo ve bes ev çi Em dixwazin ser vî tiştî bisekinin û bêjine va xwediyê dikana jî mireqaba wa bikin ka kî vê gemarê davêje vî çemî. Ji aliyekî dî ve şare çawa ne? Şarê wenî sereke yê fir'î? Xwedê şarê me fir'î îsal gelek çêkirin şara wilo hineke xerabe hebû çêkirin gelek çêkirin şarê fir'î gelek çêkirin. Belê em li ser em werin rewşa şara şarê fir'î ê sereke wan çawa ne? Xwedê şarê fir'î sereke îsal gelek çêkirin şara ne wilo gelek xerabe hebûn gelek çêkirin yanî teqsîr nekirin bi rastî çêkirin a. Înşallah sala were jî wê dî jî çêbikin heke neke xerab hebin wa jî înşallah çêbikin. Ti gaznê te hene gogan bigihînin şaredariyê? Na ti gaznê nîn. Saeta te xweş be. Xelkê ket çi were vir? Merheba ji te re. Merheba ji we re jî. Çawa yî baş î? Hemdullah çawa ne? Gelek spas. Em televîzyona Rojava ne îro em hatine mêvanê we. Ehlen û sehlen ser çavek. Hin duya derî vekiriye ji we re ehlen û sehlen. Em rewşa wenî xedemî dişopînin. Ti gaznê we hene ji aliyê xedemata ve? Ê bi xwedê tu bikê nekê hene. Em dixwazin bajarê me xweş bê, pêş bikevê, miletê me pêş bikevê, em dixwazin wê bê. Baş e. Şer'ê we çawa ne? Bi taybet ku va zivistan tên, em dibînin ku li hin şer'an gol çêdibin, golê avê çêdibin. Em dixwazin evê mesela yê belediya. Her kes kê belediyê xwe şi tedî şexîlê wa wane kesanekê bi ser şixulê xwe bin, ez dibêjim ê şer'ê me paqij bin. Ew şî yê belediya. Yê belediya mesela ew însanê ku çine wir ne ji bo şixul çine wir her sibeh derkevin şer'ê xwe bigerin wela cihê karêza girtî bê wela zibal hebê le bidine hevdû her sibehê xwedî ez bê bajarê me nalirtê bajarê me yê paqij bê. Ji me ya ne ji bêjine te ji me ya ji me Ji xwe xelk jî dibêjin dibêjin gelek xelk li wan wan miqate bin ew jî bar alîkar. Mesela got mala xwe paqij neke tê çilo? Vê tu ji mala xwe pê bikevî newlo. Heta tu şar'a xwe paqij kê dora xwe paqij kê ji belediya te pê bikevî. Hê min ez xwez wilo rayem ava. Wê ez nizanim. Baş e, ti gaznê te hene ku em bigihînin şaredariyê? Erê wele gaznê min hene û kesanekî ku meselen bila ewilî belediya. Bêjin a şarê xwe paqij kin ev cihê avê meselen bixitimin paqij kin yewmiyen. Ji bo wê ez bêjim heta ez ê tiştekî bêjim belkî min aciz bin. Ez li Swêd mame her sibeh sibehê xwedê belediya te şar'a digerihan. Digerihan ji bo wê ew ê şexîl divê ne rûniştî bi serê rûyê qehwê û çayê vexwe. Xelas çûne şixul heta ku dewama xilas dîsa bila qehwe û çayê xwe vexwe. Û silav û rêz hemû kar û qewet bê jî ji we. Gelek spas dikim te. Sax bê Xuda bide. Merhaba ji te re. Ser çavê. Çawa yî baş î? Walla tu sax bî. Elhamdulillah. Dest pê kin te nas bikin. Navê me Ebû Mihemed e ji gundê Safiye. Ser çavê. Xêr hatî. Em li îro gerek em ji gerek hûn ji me re bêjin hûn bi xêr hatine. Em mêvanê we ne. Gelek spas. Em ekîba Dorbîn in ji televîzyona Rojava TV ne. Em îro hatine rewşa xizmetê li bajêr dişopînin. Hûn wek welatî hûn çawa dibînin? Xwedê em dibînin kîmenî zehf in. Di paqijiyê de, di dabit es'ar nizanim em bi kurmancî belkî nizanin. Wilo felet di es'ara de heye, elem leystik heye. Baş e. Te behsa paqijiyê kir. Şaredarî di karê xwe de lawaziyê dike. Dişixulin bes ne paqijiyê di milet de ye. Erê. Naxwe hene dişixulin. Şara paqij dikin pey wa dilewitiyê nica. Divê ji hindir û ve elem elem paqij bibe. Erê. Erê. Ê gel bi xwe gazinan ji vê vî çemê hanê dikin. Dibêjin gemar lê zêde ye û xelk bi xwe gemara xwe davêjêne. Gemar zêde ye. Gelek elem ev xwediyê va dikana gelek jî gemara xwe davêjin. Ev dikanê derdorê çem hemî gemarê xwe davêjin. Alo, hawiya tena li derê henakê nav neavêjine hawiya davêjine zor. Erê wala. Av jî kêm e li ber xwe bibe. Kom dibe wala lewitî kê lewitî yanî ne. Erê wala. Wekî din rewşa xizmetê çawa ye? Ji aliyê şar'a ve, ji aliyê wekî din yanî hûn gazina çi dikin? Heyrana wala li gor li gor karîbûna xwe camêr dikin. Bes vêca. Wek min ji te re gotî milet hinekî ne kar ne musaid e yani erê erê. Baş e. Xelk gazinê ji muwelîdatan jî dikin. Kareba muwelîdata. Hûn çawa dibînin? Ev rast e an na? Wallah muwelîdat bihane bi rastî xaseten ya sûk. Erê. Serê em bêrekî 72,000 werqe distî. Erê. Kehrebe heye? Kehreba nîne yekcar. Kehreba ya nîzam nîne yekcar. A. Ew saetê zer siwar nekirina? Na na tişta kehreba yekcar nîne. A. Na va gunda saetekê tê ji me re. Em ê gunda. A carna saetekê dua tê bes li va de nîne yek jî. Yekcar. Yekcar. Baş. Gazinê we çi ne? Hem ehlê gund jî hem ê ê bajar jî. Wek tu dibêjî tu waqeyê gund jî dibînî, rastiya gund jî dibînî û rastiya bajêr jî dibîne. Çi gazinê we hene em bigihînin şaredariyê? Aliyê gunda eriyê me yanî dibê filan tiştê hene hem tiştê me zifte li eriyê me. Erê yekcar nînin dixe demî de. A kehrebe kêm e saeteke. Meîşeta alemê te dî wez'e mûsim nebû alem feqîr e alem tişt biha ne. Dolar biha dikeve. Erê. Saeta te xweş be. Ser çavê. Gelkî bi xêr. Ser çavê. Merhaba ji te re. Wey ser serê me. Ahlen we sehlen. Çawa ye? Wallah elhamdulillah saxiya wa. Em te nas bikin? He? Em te nas bikin? Navê Mustafayê Hecî Xelefa. Ser serê me. Bajarê Tirbespiyê. Ser serê me. Amê Şehîd Lewend, amê Şehîd Nûbar. Ser serê me. Em ji ekîba Dorbîn in, ji televîzyona Rojava ne. Em îro mêvanê we ne. Wey ser serê me. Ahlen we sehlen. Em gelkî hatina we kêfxweş in. Gelek spas. Em jî kêfxweş in bi naskirina we, bi dîtina we. Ahlen. Em dibêjin ev bajarê Tirbespiyê ê ku DAIŞ giha Beyazê û vegerandin xwe heta xortê Tirbespiyê û ê Qesedê wa. Hingî belkî Qesedê nebû YPKê ew hebûn a. Camê re texsîr nekirin û xwîna xwe di ber me de dan lê em midûnê wan heta hetayê. Em lazim e xwîna wa ti derba ji bîra me neçê. Gelek jê hene ji bo çine ser firnê nanekî zû nadine wa de tavêjin. Ji xwe bernamecê me ser vê ye xalo. Em dixwazin rewşa we ya xizmetguzarî ya xedemî bişopînin. Rewşa bajar çawa ye? Rewşa me yê xedemî baş e. Bes em milet ne arîkar in. Ez rastî ji te dibêjim. Meselen camêra wê siba heta êvara vad ra paqij kin, yekê ê wilo ne xwedê nas dike ne vir devê devê gemara xwe avêjê devê dikana. Em dibêjin ev tişt ne baş e. Camêra texsîr nakin. Firnê wa hene. Ji te re bêjim êgo êgo şara paqij dikirin hene. Tiştê li ser wana texsîr nakin bes em ne arîkar in. Bêjim. Çemek li vê derê heye. Xelk gazna jê dikin. Ew bi xwe ez dibêjim ew bi xwe sedem in ji ber ku hemî dibêjin gemar da li wir heye û hemî dibêjin xelk bi xwe welê dikin. Hemû ev çem kî tê di bere çê gazûza wî destê wî de bê çikayî bê tavê jiyê de. Haris li ber nînin çem lewitiye ez ji te re bêjim ha lê niha tê meyzêne got tu ji min re çûyî li çê meyzêna. Em xwe li wir bûn niha min li wir bûn me dît. Lewitiye ez ji te re bêjim lewitiye lê belkî ji wan nayê paqij bikin ji ber îmkaniyatê wan em çem şixul jêr dibî heriya ê bikevî heta vir divê bikevî heriyê de nikarî Ama wextê ne werşena resmî bin nikarin vî çemî paqij kin. Yan havîna karin paqij kin. Ama zistana nikarin paqij kin. A. Ew jî watê mam. Bêjin nebêjin. Timam jî wel wî gelek ji wana hene bes dixwazin dewama wa xilas bê herine mal û gelek jî dilê wa jî tê çê. Yanî em timam ne weka hev in. A. Ez wilo ji te re dibêjim. Yanî heka timama em timam dilê me êşavana te qûnka çixarê li erdê nedidît. Tîrê jê cihê çixara heye tê avê cê de. Wallah elazîm vê belediyê sedê sindoqa danî alemê birin. Ma wê her sal ber sindoqa deynê. Yani muhim camê re tiştê ji watê teqsîr nakin. Di aliyê ziftê de çawa ye? Fir'ê ê asasî ê rewşa wan çawa ye? Aliyê ziftê de camê re teqsîr bes belkî tiştê ji wan re muxesses ew e. Ma ne zêde muxessesatê xwe çê nakin. Yani heka 100,000 dolara, heka 50,000 dolara, heka 200 zêdeyî wilo çê nakin. Meselen li îsal zirtê de teqsîr nekirin. Heka her sal wilo çê bana bajar niha kamil xilas bûyî bû. Teqsîr nakin. Ha. Ew bû ixtisasê wa ma ne pere nexisine berîka xwe de tiştê jar muxasas serf kirine. Gazincê de çi ne gunehan bigihînin şaredariyê? Xwedê gazinê me wextê çiqasî ji vî bajarî re muxasasata zêde kin ê belediyê jî wê şixul zêde kin. Bes wextê nebê ma ê ji ku wê ji berîka xwe nadeynin em wilo dibêjin. Û lazim e milet arîkar wê bwara. Ne bes mostoyê belediyê ma mostoyê belediyê feqîr e yanî yanî nikarê bi hemû tiştî re bî. Bes Divê em jî bare rabûyî bin. Em wilo dibêjin. Saeta de gelkî xweş be. Kes wilo nake. Wî sax bê ahlen we sahlen. Em bi hatina we keyfxweş in û em dixwazin çi derva hûn bêne vê derê riya xwe meqin û ev dikan el birin kûjan kêlikê hûn dixwazin em cihaz. Gelek spas dikim. Û bi Xwedê em ji pey qesedê naçin got dinya jî xirab bê got yek ji me nemênê. A ev xaniyê me dikanê me heke nebûabana wellal ezîm yek jî yek dikanê me nebûn. Em bi xêra we li vir mane. Ber ti kes carna jê iştixalî ne ma hene em dê filan kes filan tiştî em karin bêjin bes nexweşik e. Yanî heke ne bi xêra we ben em li vir nediman û em em li wa ji wa re medyûn in û ew em çiqa bêjin qesedê taca serê me ya, roniya çavê me ya, em ji wilo pê ve nikarin bêjin. Tiştê tiştê wa kirî me nekiriya. Ez rastî ji te dibêjim. Qesedê ew camê re xwîna xwe dibe. Yekê xwîna xwe di ber te te bidî. Ma tê çi kî? Ha. Yan camê re bi wacibê xerabûna bes em bi wacibê xwe narabin. Ha. Ya ahlen we sahlen. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn piştî ku me gera xwe li nava bajarê Tirbespiyê bi dawî kir, me nerînên gel derbarê rewşa xizmetguzarî ya li nava bajêr de, şaredariya bajêr di nava bajêr de çi kar û xebatî dike, vê carê jî me berê xwe daye şaredariyê. Niha jî berpirsa beşa xizmetguzarî Rêzdar Emîna Derwîş bi me re hazir e da ku zêdetir zanyarî derbarê kar û xebatên şaredariyê di nava bajêr de nas bikin. Rêzdar Emîna merheba ji te re. Ser çavan. Çawî başî? Baş im sax bi spas. Wekî ekîba bernameya Dorbîn me berê xwe dabû bajarê Tirbespiyê îro. Me rewşa xizmetguzarî di nava bajar de şopand. Baş e wekî şaredarî bi taybet beşa xizmetguzarî îsal bo çi kar û xebat di nava bajêr de kir? Îsal tesfîta şari'a bû. 14 şari'e di muxatat de bû. Hate zifitkirin. Teqrîben 4000 litre biçîk bû. 14 şari'e me zefitand nîzamî û hinek şari'e mane teb'en ew jî wê di meşrû'ê 2026 de bê wê pêk were. Meşrû'ê halî ev e. Ji aliyê paqijiyê ve liv û tevgera we di nava bajêr de çawa ye? Çi qêse karmendên we niyên paqijiyê di nava bajêr de rojane kar dikin? Li vê derkê her sibah endamê me yê paqijiyê derdikevin, hemalê me yê paqijiyê. Destpêka bajêr heta taliya bajêr tê paqijkirin her sibah bernamecê me yewmî ye. Û ji xeynî wilo başqe ê amilê ê hawiyata jî hene û ji siyarê me diçin hawiyat wana hemû paqij dikin sibaha û êvare teban di dewam in û wek dibêjin yewmî tê paqijkirin. Baş e, ew kar û xebatê ku nava bajêr de dikin têrê dikî meselen karmendên wan î paqijiyê têrê dikînê aliyatên we erebeyên we têra bajar dikin ku di nava rojane de meselen bajar paqij bikin? Tu birê rastî aliyat piçekî kêm in bajarê me de bes rixmê wilo jî em em çareser dikin yanî û. Gel bêtirî xwe gazinê ji wî çemê ku di nava bajêr de heye. Bi xwe dibêjin ew çem gemar e û bi xwe dibêjin welatî gemara xwe davêjin wê derê. Baş e hûn ji bo vê çi dibêjin? Bi rastî me îsal ev meşrûeyê çem me xistiye meşrûeyê 2026 wê çem ji werê paqijkirin. Bes vê dekî pirsgirêkek heye ji ber ku milet gelekî gemara xwe davêjine wê derkê. Tu zanê yanî em jî em milet alîkar bi me re wê rengek xweşik bidine wî bajarî. Milet ne alîkar in me re. Tev gemara xwe davêjine wî çemî wilo utlek çêd bi wir de bihên derdikevê milet aciziya jî dikin ew bi xwe yanî paqij nakin ew tavêjin. Çend cara me hawilan me paqij kirin jî qismek jê roja dî sibehê em dihatin me dimeyzand me dişopand karê me em mesela mê xilas kin mê kamil xilas kin me dît dîsa ew gemar tê avêjtin yan dîsa ew bi xwe xwe davêjin. Bes îsal inşallah me xistiye min xwe did em ê jî paqij kin mê rengek xweşik jê derxin em ê dara biçînin derdorê wê em ê meşrûek baş jê derxin. Baş e çima şaredarî li ser vê yekê mesela hin zagonan dernaxîne, hin biryaran dernaxîne di heqê van kesan de? Bi rastî me got heta em dest pê bikin em xilas bikin me biryara ji derxin beriya niha me ji mehelata re gotine. Tu zanî hene mehelatê Ferûca nêzîkî li wir hene gerac li wir heye. Xwe me gerajî ji wê dekê mê raj nêda ji bo em çend paqij bikin mê gerac me anî li wî yarê wî rexî wî yarê bi fuksatê ê bajar wana kamil mê ji bajar derxin muxatatê 2026 wilo yanî. Piştre mê dara çênin ewilî paqijî dû ve dar çandî dû re mê kamîrata ew deynin kamil dû ve biryar jî bi heqê wê werê danîn. Hûn ê daran li derdora çi biçînin? A. Meşrû'ê îsal me gotî mê menzereke xweşik û rastî jê derxin gelek kemar heye. Bihên gelek derdikeve tu zanî yani nava bajar de divê ev bihên newê pîs e nexweşî ne heme. A. Baş e. Em werin li ser rewşa zivistanê niha payîz û zivistan ber devê derya ye. Beriya du roja bû baran hat. Niha jî heta niha em dibînin golên avê di gelek kolanan de hene. Xelkê gazinan ji wê jî dikin. Şaredarî ji bo vekirina kanalîzasyonan, fewhatê avê yê baranê ti kar û xebatî dikin niha? Niha bi rastî beriya zistanê bi deh heyva me meşrûeyê fewhata me dest pê kiriye. Her sibeh emalê me jî sê çar emal diçên. Meselen deh 15 fewhat dixine bernamecê xwe yê rojane de paqij dikin. Hê jî yanî teqrîben dikare bêje gelek nema mê xilas dikin kamil. Tu zanî gelek yanî her şare ku di şare zehf in xaseten ê sûkê yanî. Bes ne ew weke berê yanî rastî kemiyetek baş hatî paqijkirin. Çend şare mane ew jî wê pêk were înşallah. Muwelîdat, heq xwediyê van muwelîdata dibêjin tiştê goktî xwestin xwediyê muwelîdata nadin gel. Meselen rojê heşt saeta didin ew heşt saeta nadin. Dibêjin şeş saet in rojane heft saet in. Yanî ile dibê saetekê di saeta di nav re bixwin. Ê wê çaxê etal çêdibin rastî. Li vir jî berpirsyarek heye xas li belediyê ser van malda disekinin yanî muxalefat hene. Teban ku me gel werin gazina bikin werin gilhê xwe bikin li belediyê baştir e yanî ew jî alîkariyekê ji me bo em karibin wê çilo bişixulin yanî. Dema ku gel newê îcbarî wê wilo wirde wirde yê çê bibe. Bes wexta tên gilhê xwe dikin bi rastî bi ser disekinin û ji xeynî wilo jî berpirsyarek heye yanî bi şev jî derdikeve ser malda çareser dikin û muxalefe hebin jî. Cewlat cewlatê şaredariyê di nava bajêr de hene? Ha sibeha û êvara heye. Berpirsyarên ha ê molda de saet heft heştana êvarê derdikevin heta doze. Ev eyamê zistanê teban havînê ji xwe qismên moldat hene sebahê jî pêxisî min ew jî diçin ser dibandor dikin yanî. Baş e. Di dawî de em dixwazin ji me behsa piçekî projeyên we yên 2026 bikin. We çi xistî plana xwe de? Rastî hê şer'ê me niqisê de hene ji bo tesbîtê wan e. Ev herî esasî ji bo şewara. Wê tiştê mayî jî wê zifit dikin û weke beriya çikê jî me got ji bo wî çem, meşrû'ê çem e. Mê îda îda daw wana zêde bikin bajêr de. Dîsa çandina dara mê zêdetir bikin bajêr de û rê wê ferahtir bibe. Niha jî ev malê ku têne xirakirin dumnî ne dumnê muxetet de ye ew jî xira dikin ji bo bajêr. Geraceke nû jî mê vekin bas ewna hemû ji wir derkevin foksatê me ji bo bêhnê jî tedêl mala dikin û weldatê bajêr de jî kirine di meşrûeyê 26 de ew malda jî wê derkeve dervê bajar cihek baş ware dîtî ji bo dixan û gemar yanî Zanê te'de li milet dike û xaseten zistan e cew retb e yanî te'deyek tirî singê wana dike. Gelek spas bo te. Ser çava. Sax be spas. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn li vê derê jî em gihiştin dawiya xeleka xwe ya vê heftiyê. Me derket nava bajarê Tirbespiyê. Me rewş şopand, me hat berê xwe da aliyên pêwendîdar jî. Li vê derê jî şaredariyê behsa kar û xebatên xwe dike. Bi rastî jî tevî derfetên kêm. yê ku şaredarî pê re rû bi rû maye. Dîsa jî şaredarî tişta ku tê xwestin dike. Welatiyê dibînin ku kêm e, lê şaredarî jî dibêje derfetên di nava destê wan de ev e. Temaşevanên me li vê derê jî em gihiştin dawiya xeleka xwe ya vê hefteyê. Heta xelekekê din bimînin şad û bextewar.